Dosye xeber me jî ji bo wan veqetan bi rastî bi çend deqeyan girîngiya pîroziya dayîktiyê em nikarin bibêjin lê belê ji bo dayîkên xwe me klîbek hazir kir deng û sewt û awaza Şivan Perwer me diyariyek ji bo wan hazir kiriye bîstek din em ê ji we xatir bixwazin wê ew klîb bê ser ekranê ji kerema xwe ji ber ekranê xwe veneqetin vê klîbê bi zarokê xwe re zarok jî bi daya xwe re Temaşe bikin, em tên destê hemû dayikan me roja înê jî gotibû, bi rastî jî dayiktî kar û xebatek pir pîroz e, heya sibê di xêr û xweşiyê de bimînin. Belê temaşevanên hêja îro jî em hatin dawiya dengê sibê do roja dayikan bû. Em roja hemû dayikan pîroz dikin bi taybetî jî dayikên Reyhanî û dayikên ku zarokên xwe winda kirin roja wan em pîroz dikin. Sibê dîsa di heman saetê de em ê li himberî we bin. Heta sibê bimînin di xêr û xweşiyê de roj baş. Dersim verasını Welat Mamekiya Dersim verasını Welat Mamekiya Dayı qisey bikî Tu çamra diya Dayı qisey bikî Tu çamra diya. Vana hırsu hiştaya Tifya vesaniya Vana hırsu hiştaya Tifya vesaniya Lacım çıpers kenar Akmediya kesneydiya Lacım çıpers kenar Akamediya kesneydiya Dayı dayı.